Roja ve bxêr zarokno, em ê îro behsa mizgefta mezin bikin. Mizgefta mezin, ango Ulu Camî li Bakurê Kurdistanê yek ji avahiyên herî kevnar û binavû denge. Li navenda Amedê ye. Li ser bedenê hatiye avakirin. Nêzîkî deriyê Mêrdînê ye. Ji kevirên bi nirx ên ji Rihayê anîne çêkirine. Di dema Bizansiyan de dêr bûye. Wek dêra Martoman hatiye binavkirin. Piştrekirine mizgef. Ji aliyê mîrên Kurdistanê ve gelek caran hatiye nûkirin. Bajêr her çi qas gelek caran dest guhert jî dîsa weke mizgeft hatiye kar anîn. Li gorî baweriya İslamê pêncemîn mizgefta pîroz e. Ne tenê ji bo gelê Amedê, ji bo hemû bawermendên İslamê pîroz tê dîtin. Dema mirov dikeve hewşê wê bêhna dîroka xwe dide der. Dibin her kevirekî wê de dîrokek veşartiye. Di nav hewşa mizgeftê de tişta herî balkêş katjimêra ku ji aliyê Kurdekî cizîrê ve hatiye çêkirin û bi tîrêjên rojê dixebite heye. Bi salan e yek ji wargeha serlêdanên mirovan e.